Li Qamişlo salvegera notî ya avakirina Dêra El Qidîs Hakûp a Ermeniyên Ortodoks bi şahiyekê hat pîrozkirin. Di şahiyê de Ermeniyên axivîn teqezî bi hevgirtina pêkhateyên Sûriyê, herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirin. Ու աշխատեցան ու տքնեցան քու սուրբ երկյուղովդ, եւ հիմա հասած է պահը, որ վայելեն իրենց տքնաջան աշխատանքին եւ արդար վաստակին։